ji bo ku şerê navxweyî Sûriyê ku ev 10 salan berdewam dike bê çareserkirin, di navbera Tirkiye, Rûsya û Îranê de ku garantorên Astanayê ne, di asta serokan de şeşemîn lûtkeya Astanayê biriya videokonferansî di yekê tîrmehê de pêk hat. Di lûtkeyê de geşedanên li Sûriyê û taybetî jî li Rojava deverên diban kontrola YPG û hebûna Amerîkayê li van deran, parastina yekreziya xaka Sûriyê û Idlib hatin nirxandin. Encamên vê lûtkeyê di navbera pisporên Tirkiyê de bûye sedema nêrînên cuda. Bi bûçuna Profesör Dr. Mustafa Sıtkı Bilgen encamên lûtkeyê didin xuya kirin ku li Sûriyê hêj tu çareseriyek çê nebûye. Weke Cinevê Astana jî nebûye çareserî û Amerîkayê hember van aktörên Astanayê serkeftineke dîplomâtîk bi dest xistiye. Suriye krizine baktığımız zaman Amerika el Sûriye pêdiwe nekesanên balhevdo û bi vêyekê dixwaze ku careke din rola xwe el Sûriye zêde bike. Rûsya û Tirkiye ji vê yekê naxwazin û dibêjin çareseriyek çêbe dê garantorên Astanayê pêk bînin. Lê belê em dibînin ku li qadê Amerîkayê hemberî garantorên Astanayê serkeftineke dîplomâtîk bi dest xistiye. Weke çarda lûtkeyên borî di lûtkeya pazdehemîn a Astanaya dawî de jî tu encamek bi dest neketiye. Êdî Astana jî çareserî nîne bo Sûriyê. Li Amerîka dij garantorên Astanayê serkeftiye. Li gorî serokê navenda lêkolînên stratejîk Mesûd Karaköse jî ji bo çareseriyê gavên ber bi çav hatine avêtin. O di lûtkeya dawîn de jî bi biryariya çareserkirina kêşeyên Sûriye hatiye dayîn. Suriye krizi 10. yılı içerisinde Qeyrana Sûriyê di sala dehandaye û li ser masê ji bo ku çareseriyek bê peyda kirin, tenê lûtkeya Astanayê maye. Herçiqas ev lûtke 3 salin hêj negihîşt bi armanca xwe jî. Ji bo pêşiya roja Sûriyê hêviyekî ye. Encamên lûtkeya yekê tirmeyê jî nîşan dide ku Enkara, Moskov û Tehran êdî dixwazin kêşeya Sûriyê çareser bikin. Biryara cîbicîkirina rêkeftinên ser Sûriyê hatine kirin. Nîşan dide ku dê gavên êrînî piştî lûtkeya dawî li Sûriyê bênavêtin. Proseya Astanayê yekem car di rêbandana sala 2017 de bi hevlên Tirkiye, Rûsya û Îranî li Nur Sultana paytexta Kazakistanê dest pê kiribû û armancê dîtina çareseriyeke mayînde bo Sûriyê bû. Di vê rojê heta lûtkeya yekê tîrmeha 2020 di asta serokdewletan de 6 bi giştî jî 15 caran lûtkeya Astanayê kom bûye. û pispor jî amaje pê dikin weke lûtkeyên din di lûtkeya dawî de jî ji bo çareseriyê encamek ber bi çav derneketiye. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.